Guhdarê têja, kerema xwe niha seratiya şandiyêd Mesî pala duda em bibên. Were em derengî dikevin. Belê, ez ê va bêm, lez nekeve. Ne saye bavo, xwişka min hergav derengî dikeve. Kurê min, çi bûye? Tu çima sa lezî? Em ê herine mala apê Reşîd. Heftiya çûyî me tiştekî gelek hewaskar xwend û îro em dixwazin dûmayî kin. Ev çi tiştê hewaskar e hûn dixwînin? Em bona şandiyêd Mesî dixwazin pê bihesin. Û bona wê yekê hûn top dibin. Belê, em her heftî dixwazin bicivin, wekî tevî hev bixwînin. Paşê jî em bona tiştê me xwendiye xeber din. Aha, ez hazir im lê tu? Tu dibînî bavo, ew timê xwe dide kifşê. Belê, ev aha ye. Lê bawer bike, kurê min, ez jî dixwazim bêm tevî we bixwînim. Belê, kerem ke, tevî me were bavo. Belê bavo, tevî me were. Ne tu hergav dibêjî, xwendin bona meriv ya herî baş e. Helbet law, tiştê herî baş ku meriv emrê xwe de dikare bike ew xwendin e, wekî zanebûna xwe zêde ke. Belê, xwendin gelek karê dide me. Bavo, tê jî tevî me bêy. Na, îro ez nikarim bêm, ez hêviya meriva me, lê careke din ez ê bêm. Belê bavo, ça tu dixwazî. Em çûn. Xwedê tevî we be. Hûn ser çavan re hatin. Hûn çawa ne? Em baş in, lê tu çawa nî apê Reşîd? Ez jî baş im. Hûn rast wext dihatin. Niha em dikarin dest pê kin, kerem kin rûnên. Cara derbasbûyî me xwend ka şandiyêd Îsa Mesî çi kirin. Rojeke ji Xwedê de kifşkirî Ruhê Pîroz hate ser wan û qewata serwextiyê da wan. Hingê cejna berê pêşin bû. A, cejna Pentekostê jî dibêjin. Belê, belê. Hingê ew şandiyêd Mesî bûne egîd. Wana dest pê kirin temamiya bajarê Orşelîmê, awa gotî Qudsê de, mizgîniya Xwedê bela kirin û wan ber hemûya îzbat dikir ku ew şadêd rabûna Îsa Mesî ye ji nava miriya de ne. Û bi danesînkirina şandiya hesabê bawermendêd Mesî gelekî zêde dibû. Paşê me xwend ku şandiyêd Îsa ji destê çend kayîn û serwêrêd kurê Aqûb hatine zêrandinê. Hingê merivekî sert hebû, navê wî Şawûl, bi Romayî navê wî Pawlos bû. Ew qayîl bû ku yekî ji bawermenda bi navê Steyfan bê kuştinê. Çimkî ewî gotibû ku Îsa ew Mesî ye û padşa. Kêleka Xwedê ya rastê jî rûniştiye. Û gava kevir davîtine Steyfan, wî dua kir û got, Ya Xwedan, ya Xwedan, ruhê min bistîne. Hingê wî çok da bi dengê bilind kire gazî. Xayê min Îsa, vê yekê vana re guneh hesab neke. Çaxê ev yek got, mir. Ji vê rojê şûn de çaxê Steyfan hate kuştinê, Orşelîmê de zêrandinekî giran miqabilî bawermendêd Mesîhî dest pê bû. Hingê pêştirî şandiya bawermendêd mayîn belayî topraxê Cihûstanê û Semeryayê bû. Û Şawûl gelek zirar dida civîna bawermenda. Mal mal digeriya, jin û mêr kaşî derva dikirin, davîtine kelê. Lê ew ê bela belayî bûbûn digeriyan, her dera mizgîniya xebera Xwedê didan. Yekî ji şandiyêd Mesî navê wî Fîlîpo. Berjêrî bajarekî Samaryayê bû, wan re bona Mesî danasîn dikir. Xwişk û birano, me ew nîşan û keremetê ku Fîlîpo dikirin dîtin. Ez dixwazim guh bidimê, ger em gotinê wî bibên. Belê tu rast dibêjî, ew tiştê baş dibêje. Şikir, şikir Xwedê, bi emrê Fîlîpo cin bi dengê bilind ji yê cinaketî derdikevin û gelek nexweş jî silamet dibin. Şikir Xwedê, şabûneke mezin kete bajarê me. Heta îro me tiştê aha nedîtiye. Merivek wî bajarî de hebû, navê wî Şemhûn. Ewî hê zû ve sêrbazî dikir û xwe danîbû dewsa yekî mezin. Temamiya cimetê ji biçûk heta mezin a guh didane wî. Çimkî ewî zû ve bi sêrbaziyêd xwe ew ecêmayî kiribûn. Digotin, Eva ew e, qewata Xwedê ye mezin. Lê gava Fîlîpo cimetê re ew mizgîniya padşatiya Xwedê û Îsa Mesîh dida, Hin mêr, hin jî jin hemû jî pê avê hatine nixumandinê, yanî imatkirinê. Şimhûnê sêrbaz xaxa jî gotina Fîlîpo qebûl kir. Ew timê tevî Fîlîpo bû. Çimkî pê wan nîşan û keremetêd zor ku didît ew ecêbmayî dima. Xeber gihîşte Urşelîmê. Şandiya jî bihîst ku cimeta Samaryayê mizgîniya Xwedê qebûl kirine. Gelî xwişk û bira, me bihîstiye ku gelek merivêd Samaryayê xebera Xwedê qebûl kirine. Lema em niha çend bira bişînine cem wan, wekî bona wan dua bikin ku Ruhê Pîroz bistînin. Çimkî heta niha Ruhê Pîroz nehatiye ser ji wan tu kesî, ew tenê bi navê Îsa Mesîh hatine nixumandinê. Hûn çi dibêjin? Wê baş be, em birayê me Petrûs û Yohana bişîne cem wan. Belê, rast e, em ê wan bişînin. Hingê Petrûs û Yohana hatine Samaryayê, destê xwe danîne ser bawermenda û wana Ruhê Pîroz stand. Birayê Petrûs, navê min Şimûn e. Ez yekî sêrbaz bûm. Min dît ku bi destdayîna te Ruhê Pîroz tê ser merivan. Bi rastî ew tiştekî zaf mezin e. Ez dixwazim pirsekî bidime te. Kerem ke, bêje Şimûn. Ew ê hukmê bidine min jî ku ez jî dest xwe dayînim ser kê Ruhê Pîroz bistînim. Ez ê gelek pere bidime te, tê bibî yekî dewlemend. Zîvê te bira tevî te biterbe. Te tirê pêşkêşa Xwedê peretî tê standinê. Ez te re dibêjim ku para te wê yekê de tiştek tune, çimkî dilê te li ber Xwedê ne rast e. Niha ji wê xirabiya xwe wegere, reca ji Xwedê bike, belkî ev nêta te ye xirab bê baxşandinê, çimkî ez te nava pûtparistiyê û qeydê di neheqiyê de dibînim. Wey Petrûs, wey te çi got? Tu bidî xatirê Xwedê, tu bona min dua bike, wekî çi te gotiye neyê serê min. Pey re gava Petrûs û Yohana şehadetî dan û xebera Xwedê bela kirin, ew paş de vegeriyane Orşelîmê û li ser riya xwe gelek gundê Samaryayê de jî mizgînî didan. Rojekê milaketekî Xwedê Fîlîpo re xeber da û got. Rabe, here aliyê başûrê, ser wê riya çol bestê, kîjan ji Orşelîmê berjêrê Gazayê dibe. Ez benî, ez ê herim. Fîlîpo rabû çû, dîna xwe day, vaye, merivekî ji Etûpyayê, ew wezîrê Kendakê bû. Awa gotî padşayê Etûpyayê û wekîlê temamiya xizna wê bû. Ew bona hebandinê hatibû Urşelîmê û ji wir vegeriya. Û gava ewê ereba xwe de kitêb dixwand, hingê Ruhê Pîroz Fîlîpo re got, Pêş de here û rex erebê ve here. Fîlîpo jî nêzîk bûye û bihîst ku wezîr wî cihê kitêba Îşaya pêxember de dixwîne ku dibêje. Mîna peza bona serjêkirinê hate birinê û çawa bexa li ber qusûsê xwe nake kalîn, tevî xwe venake. Ew nimiz kirin û heqê wî jê standin. Tereqa zureta wî de kê wê bêje? Çimkî emrê wî ji rûbarê dinyayê hate hildanê. Gelo tu çi dixwînî, fehm dikî? Ez ê çawa bikaribim fehm bikim heger yek min re şirove neke? Were, rex min rûnî. Belê, zev razî me. Ez hîvî dikim min re bêje. Pêxember van tişta bona kê dibêje? Bona xwe yan bona yekî mayîn? Ew rêzê ku te xwendin, ew pêxembertiya bona Mesî ye. Lê ne tenê ev rêz in. Gelek rêzê din jî Tewrat û nivîsarê pêxembera de hene. Ku bona Mesîhê sozdayî dibêjin. Ew Mesîh, yanî ew Padşayê ji Xwedê bijartî û rûnkirî hate dinyayê. Ew Îsayê Nisretê ye, yê ku nava me de dijît û me re riya xilasbûnê vekir. Ez dikarim dereqa mizginya Îsa Xilaskar de te re şirove kim. Çaxê ez van tişta dibihêm, ez hemû gotinê te qebûl dikim. Vaye, av. Êdî çi nahêle ku ez bême nixmandinê? Belê, heger tu bi temamiya dilê xwe bawer dikî, dikarî. Ez bawer dikim ku Mesîhê sozdayî Îsayê Nisretê ye, yê ku bona gunêd me mir. Ew xilaskarê min e. Ez dixwazim riya wî de herim. Xorto erebê bide sekinandinê, em ê bikevin avê, wekî ez bi avê bême nixumandinê. Hingê Fîlîpo wezî nixumand û gava ewana ji avê derketin, Ruhê Xwedê Fîlîpo hilda. Îdî wezî Fîlîpo nedît. Lê ew eşq û şer ya xwe de çû. Û Fîlîpo bajarê Aşdodeyê de xuya bû ku dikeve 30 kîlometr bakûra Gazayê. Ew digeriya, mizgînî dida her bajarî. Heta Qeyseriyê jî hat ku dikeve devê bera bakûra Palestînê. Şaûl jî hê gef li şagirtê Mesîh dixwar ku wana bide kuştinê. Xayê min serekayîn. Kerema xwe destûrnamek ser kinîştê Şamê bide min, wekî hukmê min hebe ku hemiyêt li pey vê riya Îsa diçin, jin û mêr, heger bibînim, wan bigirim girêdayî bînme Orşelîmê. Ez destûrê didime te. De hûn rabin, xwe hazir kin, em ê herine Şamê. Gava diçû nêzîkî Şamê bû, nişkê va, ji ezmên ronayîkî dora wî şewq da. Şaûl kete erdê û dengek bihîst ku wî re got. Şaûl! Şaûl! Tu çima min dizêrînî? Tu kî? Tu kî, xayî? Tu çi dixwazî ez bikim? Ez ew Îsa me yê ku tu dizêrînî. De niha rabe here bajêr. Wê te re bê gotinê tê çi bikî. Ew merivêt ku tevî wî diçûn, sar bûn, sekinîn û zar ziman ketin. Wana ew deng dibihîst, lê kesek nedidîtin. Şaûl ji erdê rabû, çavêt wî vekirî bûn. Wey! Wey! Ez tu tiştî nabînim. Ez niha kor bûme. Kor bûme. Ez tu tiştî nabînim birano. Werin. Şaûl bira, çi qewimî? Çi te hat? Werin, min bibine bajarê Şamê, zû bikin. Şaûl kor bû. Sê roja ewî tiştek ne xwar ne jî vexwar. Şamê de şagirtek Îsa hebû, navê wî Hananya. Mesîh dîtinokê de hate ber çava û wî re got. Hananya! Belê, xayeyê min, Xudanê min. Hananya, rabe here wê kûça ku jê re rast dibêjin. Mala Cihûda de bona yekî ji Tarsûsê navê wî Şaûl bipirse. Vaye ew dua dike, dîna xwe dayê. Va merîk dîtinokê de hat ber çava, navê wî Hananya. Ew hat, destê xwe danîne ser wî ku ew dîsa bibîne. Xayeyê min, Bona vî merivî min ji geleka bihîstiye, wekî Urşelîmê de wî çiqasî xiravî li pey çê te kiriye. Vira jî aliyê serekê kahîna de hukmê wî heye, hemiyêt ku gazî navê te dikin bigire. Tu here cem vî merivî, çimkî min ew çawa qasidek bijartiye, wekî navê min hemû mileta padşayêd wan û Cihûva bide naskirinê. Ez ê xwe xwe nîşanî wî kim, ku çiqasî gerekê bona mizgîniya min cefê bikişîne. Bira xwestina te ve xweyê min, ez ê herim. Birayê Şaûl, xweyê min ez şandime. Ew Îsayê rêva rastî te hat. Wekî ez destê xwe bidime ser te û tu dîsa bibînî û bi rehê pîroz tijî bî. Pey, ji çavên min mîna kapekê tişt jê diware. Ey, ez dibînim! Ez dîsa dikarim bibînim! Birayê Hananiya, êdî ez baweriya xwe Îsa Mesîh tînim. Ez dixwazim pê avê jî bême nixumandinê. Pey ku Şaûl hate emedkirinê yanî vaftîstkirinê. Xwarin xwar û qewata wî hate cî. Ew çend roja cem şagirtêt Mesîh Şamhê da ma û dest xwe da dest pê kir kinîşta da danesîn kir. Xwişk û birano, baweriya xwe li Îsayê Nisretê bînin. Îsa xilaskarê sozdayî ye. Belê, hûn rast dibên, ew Mesîh e. Ew kurê ku ji Xwedê hatiye. Eva ew nîne ku xwest hemûyêt ku gazî vî navî dikirin bikuştana. Belê, ew bi fermana serekê kahîna ji Orşelîmê hatiye vir jî, wekî hemû peyçiyêt Mesîh bigire û bibe bide destê wan. Û niha ew gazî meriva dike, wekî baweriya xwe li wî merivî bînin. Eva gelekî tiştekî ecîb e. Ez fehm nakim, vira çi diqewime? Gava hinek ji miletê Aqûb ev yek dîtin, şêwirîn ku Şaûl bikujin. Gerek em wî bikujin, em naxwazin tiştê aha bibê. Belê, gerek em rikê bibînin, tiştekî bînin serê wî. Serdajî ew bi îzbat û şehadetiyê xwe cemaetê tevî hev dike. Û her gav dibêje, wekî Îsa ew Mesîhê sozdayî bûye. Em ê şev û roj ber dergê bajêr bin. Wî bikine mecalê û bikujin. Eva fikreke baş e, warin. Birayê min Şaul, ez bona nêteke xirab pê hesiya me. Meriv hene, dixwazin te bikujin. Birano ger em alî Şaul bikin, wekî ew ji bajêr derkeve. Belê, rast e. Em ê şev ewî bi zembîlê dîwêr ve daxin. Çimkî merivêd wan ber hemû dergê bajêr lobedariyê dikin. Rabin, ger em zû bikin, tu jî were Şaul. Şaul pê re pê re çû Erebistanê û li wê derê ma. Pey demekê re ew dîsa vegeriya Şamê. Û paşê sê sala şûnda Şaul dîsa hevraz hate Orşelîmê. Ewî dikir ku tevî şagirta be. Lê hemû ji wî ditirsiyan. Wana bawer nedikirin ku Şaul jî bûye şagirt. Hingê Barnabas ew hilda bire cem şandiya û wana re got ku Şaul rê da çawa Îsa Mesîh dîtiye û wî tevî wî xeber daye. Û paşê Şamê de jî çawa mêrkîmî bona rabûna Mesîh ji nava miriya danesîn kiriye. Pey vê yekê re Şaul Petrûs dît û 15 roja cem wî ma. Hingê Şaul Orşelîmê de tevî şagirta radibû rûdinişt û mizgîniya rabûna Îsa Mesîh mêrkîmî danesîn dikir. Isa jî tevî kayîna dikete dewê û çawa Şamê de jî wana dikir ku wî bikujin. Gava bira vê yekê hesiyan, ew berjêr birine berê û derbazî Tarsûsê kirin. Bajarê ku îro dikeve başûra Tirkiyê. Hingê bawermend li temamiya Orşelîmê û dorberê wê, wisa jî li Celîlê û Sameryayê demekê edlayê û aştiyê de bûn. Civîn ava dibû û bi dildayîna Ruhê Pîroz pêş de diçû. Wisa ku bawermend roj bi roj zêde dibû. Petrûs jî hemû ciya digeriya. Rojekê berjêrî cem bawermendê Lîdayê jî bû ku gundekî nêzîkî bajarê Yafayê bû. Birayê Petrûs, ev meriva şil û şet e. Navê wî Eyneyas e û eva heşt salê wî ne ku cînî vîna da paldaye. Eyneyas, Eyneyas, Îsa Mesîh te sax silam me dike. Rabe û nivîna xwe bide hev. Bey, ez rabûm, ez qenc bûme, nigê min şidiyan, ez dikarim bigerim. Şikir, şikir Xwedê. Pesnê Xwedayê jorin re bona vê keremetê. Şikir Xwedê ku van keremetê mezin nava me de dike. Ew riya rast nîşanî me dike. Gava bi naliyet Lîdayê ew dîtin, hemû ya ber bi Xwedê vegeriyan û şikrî dane wî. Wey xezala xwişka me miriye. Ew miriye bajarê Yafayê ew enda kir. Ew ê her gav qencî dikir, xêr dikir û pişta kesî ba dikir. Nişkêva nexweş ket mir. Neferê wê ew şûştin. Oda jorin da danî. Hûn çi dibêjin? Em neşînine pey birayê Petrûs. Ew nêzîkî me ye, gundê Lîdayê de. Belê em usa bikin. Du meriv bire herne pey. Birayê Petrûs, binêre, kinc û kirasê ku saxiya xwe da xezalê bona me dirûtine. Wey, wey, xezala me, pey te re kê komekê bide feqîra? Gelî xwişk û bira, kerema xwe ji odê derkevin, ez ê dua bikim. Gelî xwişka, ger em ji vir derkevin. Xezal, Xezal, rabe ser xwe. Bey, ev ez im, ez ku me? Xwişka Xezal, destê xwe bide min, alî te bikim, rabî piya. Çi biye, çi qewimiye? Xwişk û birano, hûn werin hundir, xwişka me Xezal sax bû. Xwedê jorin ew ji mirinê rakir. Binêrin, ew sax silamet e. Şikir, şikir Xwedê re. Ev keremet e, eva keremeta Xwedê ye. Gelo ew bihîstiye, mizgînî heye. Gelo temamiya bajarê me de yek heye ku nizane Petrûs çi kiriye? Şikir Xwedê, gelek meriva gava ev yek bihîst baweriya xwe xweyê me Îsa Mesîh anî. Û Petrûs gelek roja. Li Yafayê mala Şimhûnê çermker de ma. Bajarê Qeyseriyê de ku dikeve bakûra Yafayê, merivek hebû navê wî Kornelyo. Ew ordiya Romiyê de sersed bû. Ew mala xwe yekî xayîman û xwedîtirs bû. Belengaza re jî gelekî xêr dikirin û her gav ber Xwedê dua dikir. Rojekê ewî nîvro nêzîkî seheta sisiya, dîtinokê de milaketek dît ku hate cem wî û got. Kornelyo! Ez xulam. Xwedê dawa û xêrê te qebûl kirin û ew bîr nake. De niha meriya bişîne Yafayê û gazî Petrûs ke. Ew li mala Şimhûnê çermker de dimîne. Xulamno! Te gazî me kir. Tu çi dixwazî, xayê me? Werin hûn her du. Gere ez we re bêjim, min dîtinokê de çi dîtiye. Milyaketek min ve xuya bû. Ev temam wisa bû çawa min we re got. Ez zanim ku hûn amin û xwedêxof in. Bona vê yekê niha rabin herine Yafayê û Pedrûs teklîfî vir kin. Belê, xayî. Va em diçin. Roja dinê ewana hê diçûn û nêzîkî bajêr dibûn, Petrûs jî rabûbû ser xanî ku dua bike. Hingê ew birçî bû, xwest ku nan bixwe. Lê hê gava nan hazir dikirin, Petrûs jî dîtinokek dît. Wî dîna xwe dayê, va ezman vebû. Tiştekî mîna destexana mezin her çar goşa va dar dabû. Dihate xarê ser erdê. Ser wê her cure heywanê çarpê, şilûkiyêt erdê û teyrêdet ezmên hebûn. Û deng hate wî. Rabe Petrûs, serjêke û bixwe. Haşa ji min Xwedan, min tu car tiştekî heram yan pîs nexwariye. Ev himberî qanûna Mûsa ye. Ew tiştê ku Xwedê helal kiriye, tu heram hesab neke. Gelo ev çi dîtnok bû? Gelo mena wê çi ye? Eva yeka sê cara qewimî û hingê ew destexan ezmên ve hate hilatinê. Petrûs hê ecêbmayî nav xwe de difikirî, Ev çi dîtinok bû min dît? Va, ew merivêt Kornelyo şandibûn li ber derge sekinîn. Hingê Ruhê Xwedê Petrûs ra got. Vane sê meriv li te digerin. De êdî rebe here xarê û dudilî nebe tevî wan here, çimkî min ewana şandine. Merivê navê wî Petrûs li vir mêvan e? Ez im, ew ê ku hûn lê digerin. Hûn ser çawa re hatin? Kerem kin, werin hundir. Hûn bona çi hatine? Kornêlyo ser em şandine. Ew merivekî rast, xwedêxof û aliyê temamiya cimetê de jî xayê şehadetiya qenc e. Ewî emr ji milyaketekî pîroz stand ku te gazî mala xwe ke û xeberdana te bibihê. Wê şevê mêvanê me bin, ez ê sibê tevî we bêm. Roja dinê Petrûs rabû tevî wan çû. Çend bawermendê Yafayê jî tevî wî çûn. Roja din gihîştine Qeyseriyayê. Kornêlyo jî gazî xaxatî û dostê xwe kiribû, hîviya wan bû. Gava Petrûs dikete hundir, Kornêlyo pêşiya wî de çû, kete ber niga û berta bû. Rabe bisekine, ez xaxa jî merî me. Petrûs, tu ser çawa re hatî? Em gişt hêviya te ne. Belê. Kerem kin, werine hundir. Birano, werin em bikevine malê. Hûn hemû zanin ku qet ne edetê zarê Aqûb e ku tevî miletê xerîb rabe rûnê yan heva herin bê. Lê Xwedê ber min vekir wekî ez tu kesî pîs yan heram hesab nekim. Bona wê yekê jî gava gazî min kirin, min nanan nekir rabûm hatim û ez niha dipirsim we bona çi gazî min kiriye? Berî çar roj pêş de min saeta siya mala xwe de dua dikir. Nişkêva merivek bi kincê çîl qerqaş li ber min sekinî û got, Xwedê duayê te bihîstin, meriya bişîne Yafayê gazî Petrûs ke, ew ê bê te re xeber de. Niha em hemû jî li ber Xwedê sekinî ne. Çi ku ji Xudan te re hatiye emirkirinê bêjî, em jî bibên. Ah, niha ez êdî fehm dikim, wekî Xwedê rastî jî firqê nake nava meriva. Lê ji nav her miletî de yê ku ji wî xof dike û rastiyê dike li wî qebûl e. Belê, Xwedê ewa xebera zarêd Aqûb re şand. Bi Îsa Mesîh mizginiya haştiyê û edlayê da, yê ku Xwedanê hemûya ye. Lê hûn hemû jî zanin ku li Orşelîmê û dorberê wê de çi qewimiye. Pêşiyê Yuhenna imetkirina tobekirinê danesîn dikir. Paşê Xwedanê me Îsa Mesîh xizmetkariya xwe Celîlê de dest pê kir û Xwedê Îsayê Nesretê bi rehê pîroz û qewatê rûn kir, çawa padşa. Hingê ev bi qencîkirinê geriya û hemûyêt ku bin bindestiya şeytan de bûn, qenc kirin. Şikir Xwedê. Belê, çimkî Xwedê tevî wî bû. Em xaxa şehdêt wan hemû tiştan e, yêt ku ewî nava me de kirin. Û paşê ew Orşelîmê de hate xaçkirin û kuştinê. Lê Xwedê Mesîh roja sisiya ji mirinê rakir, da eyankirinê, ne ku hemû cimetê re, lê wan şehda re, yêt ku pêşiyê ji aliyê Xwedê de hatibûne bijartinê. Ava gotî me re, yêt ku pey mirin rabûna Mesîh re tevî wî xwarin û vexwarin. Û hingê Evî temî li me kir, wekî em cimetê re danesîn kin û şehadetiyê bidin, ku ew e hakimê miriya û zêndiya ji Xwedê de kifşkirî. Hemû pêxember şehadetiya wî didin, ku hemûyê di baweriya xwe wî bînin, wê bi saya navê wî baxşandina guna bistînin. Petrûsê ev tişt digotin, Ruhê Pîroz hate ser hemûyê ku ev gotin dibihîstin. Wana bi cure cure zimana xeber didan, yêd ku ne zimanê wan bû û şikirî didane Xwedê. Şikir Xwedê re em çawa şa ne! Bawermendên ku tevî Petrûs hatibûn, zende girtî man, ku Ruhê Pîroz çawa pêşkêş ser Romîya de jî barî. Birano, van meriva mîna me Rehê pîroz jî standin. Êdî kê dikare nehêle ku ewana pê avê bêne nixumandinê? Werin her kesê ku bawer dike û hazir e, bira bi navê Îsa Mesîh bê nixumandinê. Gelo we ev bihîstiye? We bihîstiye? Belê, me jî bihîstiye. Êdî Romiya jî baweriya xwe li Mesîh tînin. Ez nizanim Petrûs çima wisa kir. Em vira Orşelîmê danin. Em vê yekê rast fehm nakin. Gere em tevî Petrûs xeber din û ji wî bibên. Gava Petrûs vegere, ew ê her tiştî me re bêje. Birayê Petrûs, tu çûyî mala merivêt xerîb? Ewna pey qanûna Mûsa naçin û te tevî wan nan xwariye. Belê, ev qet ne rast e. Eva qanûna me diterbîne. Bibên, xwişk birano. Hûn bibên. Pêşiyê gerek ez we re bi hûrgilî şiro wekim. Çi qewimiye? Pey re hûn dikarin dîwana min bikin. Ez bajarê Yafayê de bûm, gava min dua kir, nişkê we min dîtnokek dît. Niha hûn min re bêjin, heger Xwedê xût ew rehê xwe pêşkêş da wan jî kîjan da me, çimkî wana baweriya xwe Îsa Mesîh anî, îdî ez kê bûm ku miqabilî Xwedê bisekiniya ma? De hûn bêjin. Şikir ji Xwedê re. Şikir Xwedê bona rêberiya wî ye rem û kerem. Wekî wisa ye, Xwedê eva mecala da hemû meriva jî ku ji gunekirinê vegerin û heta hetayê bijîn. Pey kuştina Steyfan re ji dest zêrandinê bawermend bela belayî bûbûn. Gihîştine heta Lubnanê, Qobresê û Antakyayê. Pêşî wana tenê zarêt Aqûb re danesîn dikir. Nava wan de hinek jî merivêt Qobresê û Kûrênê jî hebûn. Lê gava çûn ketine Antakyayê, hingê dest pê kirin ne tenê zarêt Aqûb re lê hemûya re bona Îsa Mesîh digotin. Û bona rastfehmkirinê wana bi zimanê Yûnanî xeber didan. Destê Xwedê bi wan re bû. Geleka bawer kir û riya rastiyê dîtin. Ev deng û behsa gihîşte civîna Urşelîmê. Hingê Barnabas şandine Antakyayê. Gava gihîştê û kerema Xwedê dît, şa bû û dil dida wan hemûya ku bi temamiya dilê xwe ve Xwedê re amin bimînin. Hingê Barnabas derbasî Tarsûsê bû. Ku li Şaûl bigere. Gava ew dît, anî Antakyayê. Ewana hev re temamiya salekê tevî bawermenda diciviyan û gelek cimat hîn dikirin. Pêşiyê Antakyayê de şagirt Mesîhî hatine navkirinê. Wan çaxa da Hêrodes padşa destê xwe hilda ser çend bawermendê ji civîna Urşelîmê ku wan bide cefê. Aqûbê birê Yuhena yê ku şagirtekî Îsa bû bi şûr da kuştinê. Xayê min, Hêrodes padşa, pê qerara te Aqûbê birê Yuhena hate kuştinê. Ew li meriva re xweş hat. Heger usa ye, ez ê Petrûs jî bime girtinê, zabit. Belê, padşayê xweş be, em xulam hazir in. Rabin, herin, Petrûs jî bigirin, zû zû. Xayê min, Hêrodes padşa, me ew merivê bona kîjanê te got girtiye. Bavêjne kelê û bispêne çar taxma, ku her taxmek çarçar esker in wekî miqatî wî bin. Ez ê pey cejna derbasbûnê re wî derxim ber cimetê, dîwana wî bikim. Îdî Petrûs hepsê de girtî bû, lê civînê bona wî bi dil û can dua dikir. Wê şevê ku sibetirê Hêrodes dixwest ew derxiste ber cimetê bona dîwankirinê. Petrûs bi du zincîra girêdayî nava du eskere de razayî bû. Nobedara jî ber dêrî nobedariya hepsê dikir. Nişkêva milaketekî Xwedê ber sekinî. Ronayê wî cî şewq da û niçande kêleka Petrûs wekî hişyar be. Petrûs, Petrûs, rabe, te zû rabe! Pey, ev çi bûye? Zincî ji destê min ketine. Pişta xwe girê de û çarxêt xwe ser nigê xwe veke. Qapûtê xwe bavêje ser xwe û pey min were. Petrûs jî derket do pey wî çû, lê nizanbû ew kirina milyaket rast e. Wî tirê xewnê dibîne. Ewana ji nobedarê pêşin û duda derbas bûn, nobedar pê nehesiyan. Heta dergê hesinî hatin, kîjanî derdixiste nav bajêr. Dergeh xwe xwe li ber wan vebû. Ji wir derketin kuçekê derbas bûn. Nişkêva milyaket ji wî qetiya û hingê Petrûs ser heşê xwe dihat. Got. A, ez niha rast zanim ku Xwedê milyaketê xwe şand. Ez ji destê Hêrodes û ji van hemû tiştên ku dijmin hîvê bûn xilas kirim. Wê êdî baş be ez herim mala Meyrema diya Marqos, çimkî xwişk û bira li vir dicivin. Belê, ev mal dan in, ez ê li derî xim. Kê ye ber derî? Ez im, Petrûs e, derî veke, xwişka min Roda. Petrûs, rastî ew tu yî birayê Petrûs. Derî vekin, xwişk û birano, ez im, Petrûs e. Guh bidine min, gelî xwişk bira. Petrûs e li ber derge sekinî. Na, tu çi dibêjî? Te heşê xwe enda kiriye. Bawer bikin, birayê me Petrûs li ber derge sekiniye. Na, na, ev yek nabe. Belkî te xwe enda kiriye. Yan jî ew milyaketê wî ye. Derî vekin, xwişk û birano, ez im, Petrûs e. De vekin, zû bikin. Petrûs, birayê me, Petrûs! Bisekinin, bisekinin, xwe ker kin, dengê xwe nekin. Werin, werin, gere em bikevine hundir. Zû zû, were hundir, Petrûs. Werin em herne hundir, Petrûs me re bêje ew çi qewimiye. Gelî xwişk û bira, çawa min we re got, aha bûye. Niha herin û vê yekê Aqûb û xwişk birayê din re jî bêjin. Ez ê jî herime cîkî mayîn. Sibek ku safî bû, esker gelekî tevî hev bûn û pirsîn. Petrûs ku da xwe veşartiye? Ew li ku ye? Gelo çi hate serê Petrûs? Em çi bêjine padşê? Em çi dikarin bêjin? Ça Petrûs xwe veşartiye? Li ku de çû? Hemû esker bira bêne cem min. Zû bikin! Gere ez her tiştî ji wan bipirsim. Hingê Hêrodes her tişt ji eskera pirsî û gelekî hêrs ket. Usa ku ewî emir kir ku ew bîne kuştinê. Paşê jî ew ji Cûwistanê berjêrî Qeyseriyê bû û wir ma. Wî çaxî de Hêrodes li miletê Tsûr û Saydayê rabibû xezebê. Birano bibên. Em zaninê ku Hêrodesê padşa diran li me diçirikîne. Belê, ev rast e. Lê gere em rêkî bibînin, wekî dîsa li wî xweş bên. Hûn çi dibêjin? Ez Blasto wekîlê mala Hêrodês nas dikim. Em tevî xwe berdin, wekî pişta me bigire. Çimkî bajarêt me ji welatê wî padşayî xwerek distînin. Xayê min, Hêrodês padşa, merivê Sûr û Saydayê hatine, rast hatin û haştiyê alî te de dixwazin. Blasto, rojekî kifş ke, kengî ez ê tevî wan xeber dim. Roja kifşkirî, Hêrodês kincê padşatiyê lê li herama dîwanê rûnişt û bi cimatî wana re xeber dida. Gava elaletê gotinêd wî bihîstin, dikirine qîrîn û digotin. Eva dengê Xwedêkî ye, ne dengê meriya ye. Eva dengê Xwedêkî ye, ne yê meriva ye. Destxata milyaketekî Xwedê wî xist. Bona ku wî şikirî neda Xwedê, kurmî bû, mir. Lê mizgîniya Xwedê berfireh û zêde dibû. Petrûs jî gelek gund û bajara de digeriya. Tevî meriva xeber dida û wana re mizgîniya Mesîhê Xwedê digot. Hingê Aqûb bû serekê civîna Orşelîmê û bona bawermendê di wê derê cabdar bû. Wî timê ber dilê wan dihat, wekî ew nava tirs û halêd giran de qewat bimînin. Awa gotî xaçê xwe hildine ser xwe. Reca li wan kir wekî xwe bi kirêd hezkirinê li gura baweriya xwe bixemlînin. Wî aha nivîsî. Xwişk û birayêd min, vê yekê şabûneke mezin hesab kin, gava hûn bikevine nava cûre cûre ceribandina. Femdarî ye ku ceribandina baweriya we sebirê pêş datîne û sebir jî bira bi dûmka dirêj be, wekî hûn kamil û gihîştî bin, tu kêmasiyê we tune be. Lê heqê sebra me nava ceribandina da wê çi be? Û gelo rast e wekî em bêjin ku Xwedê meriva diceribîne? Xwezî li wî merivî ku ceribandina da teyax dike. Çimkî gava bi ceribandinê rûspî derê, ew ê tacê jînê bistîne. Kîjan ku Xwedê wan re soz daye, yê ku wî hez dikin. Lê belê, bila tu kes yê ku nava ceribandina de ye nebêje, Xwedê min diceribîne. Çimkî Xwedê tu kesî naceribîne. Lê her kes dibe maşoqê dilhavjêt xwe, dixape û tê ceribandinê. Zanibin, xwişk û birayêt min e delal, bira her meriv bihîstinê de ser xwe be, lê xeberdan û hêrsketinê de giran be. Çimkî hêrsa meriv nahêle ku meriv li ber Xwedê rast bijî. Hûn qenc dikin heger hûn qanûna Padşatiya Xwedê biqedînin ku dibêje, Hevalê xwe weke xwe hez bike. Li kî name de serwxt û aqil e? Yê ku xwe serwext hesab dike, bira bi pergaliya xwe ye qenc kirêd xwe bi milûktiya serwextiyê bide kifşê. Lê heger dilê we de hefsûdiya xirab û çavnebarî hene, kubar nebin û rastiyê derew dernexin. Eva serwextiya ne dayîna jorin e, lê ji dinyayê ye, ya mervayê ye û ji şeytan e. Lê serwextiya jorin ya ku ji ruhê Xwedê tê, Berê pêşin paqij e, paşê edil e, milûk û berbihêr e. Bi remê û berê qenciyê ve tijî ye. Bê tegîr û bê helekarî ye. Ez çawa dikarim nêzîkî Xwedê bim û ji hukmê Şeytan xilas bim? Awa ber Xwedê şikestî bin, miqabilî Şeytan bisekinin û ew ê ji we bireve. Xwe li Xwedê bigirin, Xwedê jî wê xwe li we bigire. Li ber Xwedê xwe bişkênin û ew ê we bilind ke. Tu çima digirî? Emrê min de zaf telî tengayî heye. Ez çi bikim wekî jê aza bim? Heger yek ji we talî tengiyê de ye, bira li ber Xwedê dua bike. Heger yek şa ye, bira eşqî Xwedê bistirê. Heger yek ji we nexweş e, bira gazî berpirsyarê civînê ke. Ser wî de bira dua bikin. Bi navê Îsa Mesîh bi rûn rûn kin û duê bi baweriyê wê yê nexweş silamet ke û heger gunek jî kiribe wê wî bê baxşandinê. Lema ber hev ku nê dixwe bidine rûyê xwe. û bona hev dua bikin, wekî hûn silamet bin. Duayê merivê rast gelekî qewat e û hukum dike. Apê Reşîd, tiştê ku me îro xwend gelek hewaskar bû. Kifş e ku şandîd Mesîh gelekî serwext û mêrxas bûne. Çimkî rêyê Xwedê bi qewata xwe tevî wan bûye. Belê, ev aha bû. Kalbavêd me jî digotin bira Xwedê îmana rast bide te. Rastî heye tenê mala Xwedê.